Belê ev hevpeyvîna ku me bi kurê Doktor Noreddîn bi Şengora çêkiriye behsa diya xwe dike. Em ê biçin cem diya wî hevsera Doktor Noreddîn Zaza Cêlbrêt Faver wê ji Lozanê bibe mîvana me Cêlbrêt Xan bi xêr hatî. Yek Rûdaw yekemîn televîzyona Kurdî ye ku hevpeyvîneke vî awahî bi te re çêdike. Bi rastî gelekî kêfxweş bûm hem weke hevsera Doktor Noreddîn Zaza hem jî weke rojnamevan weke nivîskar beşdarî vê bultena me dibî. Hez dikim destpêkê bizanibim Jêlbrêt Xan te kengî çawa Doktor Noreddîn Zaza nas kir û li ku derê? I, I must uh, now respond. Yes. I um, meet Noureddin Zaza for the first time. Yekem car min Nureddîn Zaza min Lozanê dît di 1900 1971. Nine, nine, 71. 1971 de yekem car min dît. My newspaper. Di- Yes. Li ku derê te dît? Di cerîda min de. Aha te di wê demê di rojnamê de te kar dikir. Doktor Nureddîn Nureddîn Zaza hatibû cem te rojnamê, rojnama ku te tê de kar dikir. Yes, um, Belê. the redactrice en chef of my newspaper, whose name is L'Illustré, Navê cerîda min Lilus in, uh, uh, by uh, common friends, bi hevalekî hevbeş da Nureddîn me dît. and uh, Noureddin talked uh, Nureddîn li gel wî axifî his writings. het ser nivîsandina xwe. Lady was uh, went will to publish û dixwest go text of Noureddin. go And when he came, berhemê wê xwe I see teba bike, bela bike. Aha. And the redactrice en chef said, it is our specialist of Middle East. Piştî wê ew yek ew çitekî wê yekî kesî taybet bû ji Rojhilata Navîn ji bo me. Several times in Middle East. Te Kurd wê demê nas kirin Cêlbrêt Xan. And after Berî ku te it Doktor was the Nureddîn first nas time bikî. and it was, uh, Nasîna te bi Yek- Kurdan re hebû? uh, yes, because Belê. in Ji ber ku 1967, 1977 de um, I was uh, in uh, Kurdistan ez ha- ez hatime Kurdistanê. Ji- and ji- uh, after I was in Piştî wê Iraq, ez hatime Iraqê. and I Aha. gave a brief, a letter Yani for General Mustafa Barzani. yani ce ez bi gel hinekî ser Mela Mistefa Barzanî bihîstibû. Israel, Şer hebû wê wextê di navbera İsraîl û û ba- û welatên Erebî de. Iraqi Iraq wê we- primaries don't permit me wê wextê nedihişt desthilata Iraqê nedihişte min ku ez ez derkevime General Mustafa ser e, çiyan ku ez Mela Mistefa Barzanî bibînim. my first uh, trip to Yekem yekem geşta min bû ji bo Kurdistan wê demê. I left in uh, I was uh, unfortunately uh, Yani bi bi daxewa ez di Bexdadê ez mam Kurdistan. ez neçime Kurdistanê neçime Belê. Te te hevsera siyasetmedarekî Kurd bûyî Doktor Nureddîn Zaza hem karîzma hem kesayetî hem jî siyasetmedar û û di jiyana xwe ya siyasî de jî bêguman wî gelekî zehmetî dîtin. Zehmetiyên ku te pê re dîtin çi bûn? Jiyana we bi hev re çawa derbas bû? Oh, there are many moments, gelek cara happiness and uh, difficult moments. xweşî û zehmetî me bi hev re dît. I, uh, he was a um, very kind father. He, he was always the first Her dem yekem car bû to Shengo. Go- Go is a bottler of milk. ya û tim her car wî dixwest şî- şîr bide Şengo. Yekem şîr betla şîr got da Şengo ew bû û gelekî baş bû bo me. Piştî wê yekem carna sibê car carekî ji min re got ku vê sibê ku min bi Elî Heyder min xewn da dî dîtiye. I don't know the, the traduction in English. It hmm. was the man who uh, Kesek bû ku blessed him, who lançait des coups sur lui, who torture, who make torture with him. Mm -hmm. So 20 years 20 sala piştî vê xewna ku wî dîtiye gelekî wî ji bo ber vê xewnê bê vê baweriyê sakîra wî de mabû. Digel hevalan hevalê xwe Ben me re got Got Kurda gelek tişt bo Ereba kirine. Lê Ereba tiştek ji bo Kurdan nekirine. Ji bo xelkê Belê Celbret Xan çawa bêjim yanî Doktor Noreddîn 40 cem we hîşt ku heta niha nehatibe belavkirin, nehatibe weşandin, çi bîranîn yan jî çi wesiyet, çi nesîhet kir? You, the, the, the last day before his death, Berî wefat mirina wî his deception because Kurds are so much got ku Kurd gelekî div- divided gelekî bela bela bûne. between the Kurds. Yani ser He was desperate. gelekî bi bêş bû bi can bû ser belabûna Kurdan. Gelekî bi xem Başa bû ser vê hûn yekê. kurê te dibêje Ji bo me ku He learned Belê. much things me gelek tişt ji bo wî fêr bûn. in the life. We will we have to be very clever. Gotî di cihanê de ku divê em gelekî zîrek bin ku heger ew tişta mumkin be ku heta ku em, em kar bikin û em hes, heta ku ji me bê divê em, em alîkariya xelkê bikin di dinyayê de, di cîhanê de hemî de. Banga we jî daxwaza we ji ber ku kurê te Şengo ji me re got ku aliyên siyasî yên Kurdî pir xwedî li we derneketin yanî alîkariya we nekirin. Di warê madî de jî gelek zehmetê we hebûn û we gelek zehmetî dîtin. Daxwaza we ji Kurdan, ji aliyên siyasî yên Kurdan, ji partiya ku Doktor Noredîn yekemîn sekreterê wê bûye çi ye? Hûn çi dixwazin? Tiştekî zehmet e ku ez bêjim. Çima zehmet e? Mesûd Barzanî wexta wexta ku min li Kurdistanê li Swîsre ku wextê ku min ew dît gotî wê mal malek enî dawa kir ku ez malekê bidê min li Kurdistanê. Aha. Yani ji mêj de ez min tiştek ji nebîstiye. Gelekî zehmet e. Ji ber ku Nureddîn took him all his heritage. Dibê wek malbata Nureddîn hemû tiştê wî jê birin. Kurdên Demeşqê Nureddîn dizîn. Yanî Wexta ku Nureddîn wefat kir tim mal malbat tim malbatê me tune bûn ne malbatê Swîsrî ne malbatên Kurd. Ez û Şengo em tenê man. Min gelek hewl da ku ez bi taybet ji bo Şengo Min wekû rojnamevan kar kir heta ku ez teqaud bûm û ez pirtûka dinivîsim. Belê. Di şibata bê de hinek pirtûk min ku ez ser hinek pirtûk hene ez ser Kurda binivîsime. Cilbrit Xan niha Kurd Kurdê gotina te kerem kir. Her dem di dilê me de ne. Kurd û Kurdistan her dem di dilê we de ye. Hûn jî her demê di dilê gelê Kurd û Kurdistanê de ne û vê daxwaza te, vê peyama te digihînin Serok Mesûd Barzanî ku soza malekê dabû we hez dikin werin li Hewlêrê yan jî li Kurdistanê bimînin. Hêvî dikim Ew alîkarî ji we re were pêşkêşkirin. Serok Barzanî çi soza ku dabe, soza xwe pêk aniye bêguman. Niha niha rewşa we çi ye Celbrit Xan? Now I um, continue to write. Niha ez berdewam di nivîsandinê de. Um, I have some health problem. Hindek kêşeyê min e tenduristî hene. Selametî be. Ji dilê min kêşeyê tenduristî hene. Ez hindekî zehmet dibînim ku ez herim bêm. Ez niha di bin çareseriyê de me ji bo vê ji bo azarê ber nigê xwe. Selametî be Cêlbrêd Xan. Û ez berdewam im ku ez dinivîs binivîsînim. Hêvî dikim tenduristiya te dixwînim. Baş be. Spas ji bo we. Kurd xwedî li wer derkevin, partiyên Kurdî xwedî li we derkevin, aliyên siyasî xwedî li we derkevin. Celbret Faver, hevjîna Diktor Noredîn Zaza ji Lozanê mîvana min bûyî. Zor zor spas. Mala te ava.